Gotûbêjekê digel berêz Doktor Beyar Doskî, mamostayê zanîngehê û herwiha şarezayê pirsên nêvdewletî dikin ku li Hewlêrê dê digel me de bîtin. Berêz Doskî, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanbîn rol û pêgehê Herêma Kurdistanê di van peywendiyên vê dawiyê yên di navbera Iraqê û Tirkiyeyê de çawa dibînî? Belê, zor spas. Taban destpêkê de bikeyn diyar bikeyn ku fehlen Herêma Kurdistanê ya jeopolit zehmettirîn êk ji zehmettirîn jeopolitîkê dinyayê û neseqamgîrtirîn jeopolitîkê dinyayê. Herêm wekî cezîreka seqamgîrê ye bi rastî di vê jeopolitîkê de ye. Wekî platformekê ye bi rastî di vê jeopolitîka Eşkal û elwanê cenosayd û şer û û wekî dibêjin hevrikiya herêmî, dewletî, nîvdewletî tê de hey. Herêmê rastî wekî dibêjin bi şiklekî giştî derseka day ku vê menteqê de ku ew jî parçek bû jê Piştî sala 92 ê de ji şiyaye bite cihek hîwa û hîvî û bo ew kesên ji cenosayda direvin, ew kesên bi rastî jî tehdîd ser riha wan û dîsa bi nefsê katî jî de ew dewletên dewrûber ew ê di hevrêkî ser hemî tişta hey dikarin yanî bi şiklekî anî êdî herêm wekî senterekî lê hat ku wekî bêjin Erziya muşterek, prensîpêt muşterek yê di aştiyê peyda kirin bo menteqê bi şiklekî taybetî bi tenê jî keysa herêmê, peywendiyên herêmê digel Tirkiye bi rastî keyseke musteheqî rêzgirtinê ye li hemî dinyayê, hemî hemî formula û termê elaqatê nêvdewletî de tu zanî Kurd û Tirkiya 100 salê siraê bûn, 100 salê dan pênedanê û xwarina heqî û ew ê. Herêm rastîş ya bi taybetî hewlên Serok Barzanî û Serok Kak Nêçîrvan qenaetekê bi Tirkiya biketin ku fi'len evî tiştî bigor 2008 heta 2011 ew tişte hate got hate bi rastî jî ev e keyseke ez tesewirê dikim di 20 salê dibê de navendê akademî de bête xwendin ku misalek siraekê 100 salî bi vî şêwazî û bi cihûdê serkirdeyên Hewlêrê hate helkirin û ew hele bû modelek ne tenê bo Kurdistana Iraqê belkî bo Kurdê derve jî û bo Kurdê bû keysê dî jî wekî Herêma Kurdistanê li dinyayê. Doktor, li ser başbûna peywendiyên di navbera Iraqê û Tirkiyeyê de zêdetir fokus li ser du teweran e, du babetan e. Yek ya rêka geşepêdanê û bihêzkirina babeta peywendiyên aborî ya duê jî rûbirûbûna tîrorê ye û mebesta wan PKK ye û parastina sinûran e. Herêma Kurdistanê di vê navberê de dê çi rolek hebîtin ji bo serketina van du babetane di heman dem de sûda Herêma Kurdistanê dê çi bîtin? Rastî wekî min gotî daîmen Herêma Kurdistanê jeopolitîka gelek zehmet e û bi xweşhalî ve Herêma Kurdistanê ev jeopolitîke bi şêwazekê gelek gelekê aştiyane, bi şêwazekê gelekê wekî dibêjin yê jêraneyê bi kar îne. Bes dîsa ev her du keysê te behs kirîn gelek gelek xeter in. Li Bexda her kesê bête Bexdayê xwe wextê pêşî wextê pêşî Seddamî ji dirustbûna vê dewletê heta niha jî hemî hewl ew in ku herêm biçîk bitin û dengê herêmê ji sinûrê di Iraqê nederkefte ji derve. Dîsa eva rêka geşepêdanê ku rêkeka gelek geleka muhîm e dê senterê pare û enerjiyê Xelîcî bi senterê sînaê li nawerasta Ewropa ve girê detin û rastî herêm ev dergehe ye, herêm ev cisre ye. Hewlê heyên Iraqî bi rastî herêmê biçîk bikin û ji nav bînine derê. Taban xet cûreha xeterê heyên ser herêmê sera vê tevkîrê û me'l-esef jî tu zanî hinde aktorê me'l-esefî di Kurdê de heyên li Bexda ku berev vî arasteyê rê nîşander in bi rastî ku ev tişte Iraq dîsa ew mindsetê Iraqî ya dîsa dijî Kurdistanê bite bikarînan bes min siqeta heye ku serkirdeyat ya herêmê bi hêç şêwezeyekî nahêlit ku ev rêke qisa exîrê ya herêmê nebit. Mesela tîror jî bi rastî Tirkiye hin zanîn dewleteka mezin e ez wê natoye ew e. Bes bes dîsa nefsê wextî ji de Iraq dewlete siyada xwe heye ewa xwe heye hûn dizanin hindek vê dumahîkê hinde itifaq kirin vê dumahîkê wekî Recep Tayyip Erdogan hatî piştî hingê wefdê wayet mişterek çûn yanî hesken rastî Tirkiya bi derêxin li vêrê ji herêmê bi derêxin û bi şêwazekê Baş e doktor ev ew nuqteyeke pozîtîf e bes dîsa Doktor bi kurtî yanî ev başbûna peywendiyên Tirkiya û Iraqê di berjewendiya Herêma Kurdistanê de ne? Bi rastî belê, heke wextê herêm pêgeyê xwe û ewê xwe bi taybetî li Bexda tu zanî rastî vê vê em bi xwe jî şêwazê bikarînana siyasetê û kirina siyasetê hindekê bigorîn li Bexda rastî vê em şerî bikeyin da şer neyête nav ser sinûrê me li Herêma Kurdistanê Ser sinûrê Hewlêrê. Belê, wextê herêmê axiftin tê de hey, wextê herêmê pêge tê de hey, tekîd, tekîd her cure aştiyek di menteqê de bite kirin. Di wextê aştiyê de herêma pêşketî, hemî cure di wextê aştiyê de û seqamgîriyê de herêm pêşkefte be. Bes ne mana wê ew e ku Iraq piş herêmê re bişêt vî tiştê. Tiştê muhîm gelek ew e Iraq herêma Kurdistanê Bexda de. Behs diketin. Şirovekar behs dikin dibêjin peywendî yan başbûna peywendiyên Tirkiya û herwiha yên Iraqê li ser hisaba Kurdistanê ne. Ev rast e? Ser ew wext e ew ew wextek bû ew berî 2003 bû. Berî 2003 bû. Piştî 2003 ev tiştê sana hînî ne. Tu zanî herêmê jî pêgeyê xwe hey, elaqatê xwe hey ne gel Tirkiya. Ne gel sîqeta sîqeta dewletî heta sîqeta tirka jî heke rastî ne tirk tirk jî û îraqî jî eynî eqliyetê hey beramberê Herêma Kurdistanê bes ew tiştê nehêlt ev tişte çi bit ne hezkirina tirka an îraqiya ye an eqlê wa ye hatiye guhartin herêm xwe jî pêgeyê hey sîlahê hey pêşmergeyê hey elaqatê heyên serkirdayetiya hey vijêna xwe ya hey û û heke dest jî negirt bin wan her du dewleta Rastî jî îstîqrar di menteqê de hidûdê va her du dewlete gelek dixilûle ne, sist in. Sedamî bi kîmyayî kontrol nekirîne. Bi rastî Herêma Kurdistanê unsireke îstîqrarê de ku zehmettirîn tişt e her kesek pişêtin nike bi dest ve înit. Para bi dest ve naêt. Çi tiştê dî bi silahê jî bi dest ve naêtin. Bes bi sîqetê dest ve êt. Û Herêma Kurdistanê ew laebe ye ew ê Emrîka, Ewropa. Dinya her xir hate ser xetê wextê tehdîd ser emna dinyayê çêbûy 2014. Herêm bû ew nuqtaya ku ew diplomasiya û quweta alemê pê DAIŞ'ê şikandiye ve. Berhindê bêjim rast e ev her duke lazim e herêm daîmem kete teqlê Îraqê. Çi Îraqê nînin divêtin bibînin herêm pêş dikevit herêm ew biteve bes herêm ewa xwe ya hey yanî ewil û exîrê ew hizra ew diken tişteke û ew tiştê herêmê divêtin û û û hez û û bes bi quwetê bi quwetê hemî hem rêza wa hemî ew rêze ye bû siyaset û û û ew pêşmerg siyaseta serkirdayetiya Kurdistanê û hisab e bi rastî hisab kirine û bû pêşmergê Kurdistanê ye ne bû hindek û heşmet ken an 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 hevalêt me ne. Zor baş e. Doktor Beyar Doskî mamostayê zanîngehê û şarezayê pirsên navdewletî li Hewlêrê digel me de bûyî. Gelekî spas ji bo şiroveyê te doktor her bijît.